Şoreşger Ûranî bibînin. Erê dest bi xwe bihilêlê serwerîne xem û xeyalê dilê xwe pê birevîne govaneka sed govandarim heylo. Ji ber ku ola Êzidiyan ne oleke tebşîrî ye, mirovê Êzidî çi kêşe li gel ayînên derdora xwe nîne ku pêkve bijîn. Pêkvejiyan û lêborîn jî yek ji binemayên herên sereke li ola Êzidiyan de ku her mirovekî Êzidî behwerî pê heye. Vê carê li Êzidxanê de em ê tişk bêxine ser pêkvejiyan û lêborînê di ola Êzidiyan de. Roja ne şeva, roja ne şeva û dizîzekî min î dizîzê Wezê teyrekê xerîbê revendîne ji mewtina ye û halê me bi halê Denûn el Misrî Hesen el Besrî mî Îbrahîmê Adema Miskî Şêx Alê Şemsa. Qewlekî cem Êzdiya sebaqeke qewlî dibêje tu neke tu êkî bînî û xêrekê pê bigehînî pisyar neke tu çî dînî. Ramana wê Êzîdî hemû xelkê qebûl dikin û Êzîdî simbilê pêkvejiyanê ne, Êzîdî xudanê însaniyetê ne, Êzîdiya ji destpêka xwe de Xudan xêr bûyne û her dem jî her harîkarî kiriye gel xelkê, dergehê wan herî vekirî bûye bo xelkê, heta îro jî diwesane. Eger tu noke lê birînî, tu biçiye nefsiya însanê êzîdî herdem dikenê, herdem kenî devî daye, herdem çavî divekirîne, mohrawîye vekiriye. Yanî wextê êkî êzidî noke tu lê birîne jî, wextê çekê êz bit em dibêjînê çima tu êzidî? Yanî me nevêt êzidî êz bê. Me divêt mohrawîye vekirî bitin, me divêt çawa xelk gel xwe tê bînit ew jî gel mirtah bitin. Ji ber vê çendê ez bawir im tinê Di felsefa hemûka de duaya Êzîdiya bi tinê bi kurdî ye û bi tinê di Êzîdiyatiyê de jî dibêjit ya Xwedê tu hemû xelkê bisitirînî û tu xêrê bideye hemû xelkê û tu jiyana hemû xelkê jî xweş key û ji nû dibêjit du reya min. Bo ayînekî wekû êzdî ku em nebêjin kemînek belkû pêkhateyek, pêkhateyek ji Kurdistanî gereka ev lêborîn bo bo zorîneyê bête gotin ne bo kemîneyê. Bes em dê bo vê kemîneyê jî bêjin bo vê pêkhateyê piçûk jî bêjin. Bêguman ayînê êzdî hemû cara lêborîn xwastiye. Eger tu temaşeyê dîrokê bike, dîrokê bixwînî, Êzdiya 74 ferman bi serî de hatîne. 74 karesatê mezin bi serî de hatîne ku her li xelkê boriye. An ku ev fermane jî 74 kes 74 cara tu li kesekê biborî. Bêguman her dîsa li ser ayînî bûa. Ayînê ma wesa xwastiye ku em li xelkê biborîn. Eger wesa nexwastba ku ayînê ma wesa zêde nabit û 74 fermana dê dawî hatba. Belê em her me dest dananaye û ku ayînê me zêde bûye. Ne me bi tenê lêborîn xwastiye, belku me me pêkvejiyan jî li gel kesanên tir jî xwastîne. Dîrokê de firmana Ermena hat. Ya Ermena li Tirkiye hata Tirka li ser rakir. Ermen dîsa Êzdiye lêborîn li gel wan jî hebû. Li gel ayînên tir jî hebû, li gel pêkhatên tir jî hebû. Êzdî Êzdiyan di wê nexweş di wê mêjûyê de bi barekî gelek gelek nexweş Êzdiya Ermenî jî hewandin. û halê me bi halê Denûn el Misrî Hesen el Besrî mî Îbrahîmê Adema Miskîn Şêx Alê Şemsa. Ew bi xwe lêborîn hestekî mirovayetî ye, însan dilê xwe pak ket ji xedrê, ji kînê, ji buxzê wa kîn û ew li ser derûnê mirovî bite êş, tesîrê xwe. Li mejiyê mirovî diket heke kîne dilê mirovî dabit. Giyanê lêborînê baştirîn rewişt e yan baştirîn helsûkewt e ku însan biket demê êk tadê lê biket neheqek lê bête kirin dilê xwe safî ket û bêjtê ez te borîm. Heger em berê xwe bidine ji aliyê hizrî ve û bidine ji aliyê dînî ve. Teb'en ji aliyê hizrî ve em em behsê mirovatiyê bikin. Çunku mefhûmê mirovatiyê ez bawer im anku yan jî însaniyet ji hemî mefhûmê din baştir e heger tu berê xwe bidî ji vê çendê ve ji aliyê lêborînê ve. Çunka mirov mirov dikare mirovatiyê berê xwe bide kesî din lêborîn û ev hemî dê peyda bin. Bes eger tu ji aliyê dînî ve berê xwe bidê belê ayîn jî ayînê êzidiyatiyê behsa van babeta kiriye bi ciwanî behsê kiriye bo nimûne dibêje heger te xêrek dabî û tu avek re berdabî nik Xwedê hinda nabî. Mefhûmê lêborînê mutliq tu nikarî bêjî tu hemî tişta tu dikarî lê biborînî. Eger hat û lê tu çawa dikarî biborî li kesekî an jî yê beramberî xwe. Tu dikarî lê biborî heger hat û ewî ne mutliqen nebaşiyek beramberî te kir tu dikarî lê biborî. Bes heger hat û beramber te yanî emden bû Emden bû, ewî ew nebaşiye beramber te kir tu tu hingê heger tu biborî jî bes vê rêkê yasayî û prensîp hebin li wî kesî yan ew çi çi şêwazî be lê lê nebore da ku ev tişte dubare nebe. Herîba hêvara xewa çavê min hewtê û hêvara hêvara xewa çavê min hewtê Herê min dît Bi rastî nege bên berê xwe bideyna qewl û beyt û qesîdên me yê têzê de dibînî ku behsa lêborînê pêk ve jiyanê bi taybet behsa lêborînê ya kirî. Eger her tiştekî bête çespandine di nav Qewl û beyt û qesîdê me de yan jî hatiye yan jî hatiye ya fera ku li ser mirovê êzidî barî pê hebin. Lêborînê taban te radeyeke hera baş lêborîna hey û li nav êzidî de li nav takê êzidî bi xwe û li nav xêzana mirovê êzidî û nav li gel miletên dî jî de. Çunka lêborîn eger lêborîn nebêt jiyan bi rê ve naçe. Çunka eger bi berê xwe bidenê gelek carî dê bînîn mal Mal arîşe di nav de çêbin eke lêborîn nebin egîd ew mal ne çi zû çi dereng dê çêbin. Lêborîn jî em karîn bêjin ku rêz û ihtiram e. Rêz û ihtiram jî sîfeke yanî cizeke parçeke ji lêborînê. Lêborîn eger rêz û ihtiram nebû çi nav xêzana de bit çi nav duevala de bit çi li gel miletekî dî tir bijît li gel her ciyekî dî ew ciye çi zû çi çi dereng ew ciye dê yê te ji nav birin. Di ayînê Êzdiya de dizanin ayînek sirûştî xwezayî ye. Gelek cejn û helkeftê diheyin. Di nava hemû cejn û helkeftan de jî lêborînê dixwazin. Yanî ew kesên jê ku du sêl, ew jê kesên jê ku du dûr herdem di wê di wan cejnan de hedefa serekî ye ku armanca serekî ew bûye ku ew kesên lêborînê jê ku du bixwazin. Êzdiyan jî tu dibînî gelek kes niha ve çerxê teknolojiye jî lê hindek kes her bi hizra wan girtiye û hizreke baş ê xistiye û hizreke biyabanî ye. Yanî gelek gelek dikevnin. Belê êzdiyan eve jî bo yekê digerê ku di ayînê êzdiyatê di aydul di fikra êzdiyatê de di felsefa êzdiyatê de lêborîn hebûye. Her kes azadane bi. بیر و ڕایت خۆ دەربرت ئێزدی خەلکێت بۆرن ئێزدی بەرامبەر دایمەن دایمەن کەسانێ بەرامبەر ئەتبۆرن نهاژی ئێزدی تەڤایا ناڤا تەڤایا خەلکی دەدژن دایمەن ئێزدیان ئێزدیان هەوڵ دایە و بزاف کرینە کولگەلوان کەسا بژین بەرامبەر کەسانێن تر بزاف نەکرێت و ئەو گەل ئێزدیا بژین بەلکو ئێزدیان بزاف کرینە گەلوان بژین ئەڤەژی کو ئێزدی بەس دبێتە کول گەلوان لێبۆرین و پێکڤەژیان هەبت. هەموو خەیالێ دلێ خۆ پێ دەبینە گۆڤانەکە شەد گۆڤەندارت هەیلۆ لۆ هەی لاڤێژ لاڤێژ لاڤ بکێ منێ لاڤان و رێ بەند بکێ رێیان و خلمەکە دەرقوبا بکین شێخانێ خۆ شێخانێ شەمسان و. رێزگرتنە ئینسانی فەرزە سەر ئینسانی ئێزیدی چونکی خودێ دایی ال سەر من فەرزە یێ کریستیان بت، جهو بت، بسڵمان بت، کاکەئی بت، سابئی بتن، بەهائی بتن، زەرەدەشتی بت ال سەر من فەرزە ئەس رێزێ لێ بگرم چونکی خودێ دایی. ئەڤە فەلسەفا ئێزیدیایە. چی ئینسانێ ما نۆکە نۆکە حەیوانی ئەم بێژین ئەم وەختێ بێژین ماری رەش ناکوژین ئەم بێژین دوبشکی ناکوژین ئەم بێژین شێری ناکوژین پڵنگی ناکوژین هەموو ئەژەڵی ناکوژین گێرگراتکێ ناکوژین چونکی خودێ دایی. تشتێ خودێ دایی چێ نابێت خودێ بەس خودێ بتەنێ ڕوحاویت بە نە ئینسان بە کوشتنە ئینسانی ئەڤە دژی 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 بریارە خودێە نە خودێ ناسیە خودێ دا خودێت بەت ئەڤە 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 فەلسەفە ئێزدیایە سەبەقێت ئۆلێ ئێزدیایە دیار بتن. بەلێ لەسەر خاترە ئیمانە خۆ بەلێ وان تەرکە مال و مەجبر خۆ دانا لالی شەنورانی خەریبە. هەگەر ئەم بەرێ خۆ بدنە مرۆڤ وەختێ دروست بووی بەری نهۆ ئەس وێ باوەریە دەمە نە دینا مرۆڤ دروست کردنە مرۆڤ دین دروست کریە بەس هەر دۆژی هەر ئاینەگیدا وەک ڕێکن یاساییت وی ئانژەیەت ئۆلیەت وی دیانەتی خەڵکی خۆتێت گەهینن کو لێبۆرینێ بخوازن بوون هەگەر مرۆڤ و مرۆڤ بن دتکاری وەک هزرا مرۆڤاتیە لێبۆرینێ الگەل وی مرۆڤی بکاربینی بەس ئەگەر بۆ نمونە هزرا ئاینێ دەژی هزرا ئاینی وا هەی بۆ نمونە سەبەقەکە قەولیت بێژێت لە هەسپێ یانژی بحل سوار بن دعايا گهدار بن و بهم مخلقا را یار بن. ئانکو چێ بەرێ خۆ بدێ. یعنی تو دوی دنیای دا وی تو بگوه خۆ بدی کەسانێت ئۆلی ژی درستە بەس چێ بهەمی مخلقا را نە مرۆڤ تنێ را مرۆڤتکارە لێبوردەی بخوازە. چونکە گیانەوەر ئەو مەشکێ نەفسای مرۆڤ نینە کو بکارە بزانە تعاملی گەل مرۆڤ بکە کو مرۆڤ یعنی وی ناکوژە. وەختی وەختی گیانەوەر بێت هێرش بکەتە سەر ببێت نەهێلانە تا بخوازە چێ نابێت نفسێ وەختی دە نفسێ ڕدێ بکی تژی نەبوونایی بخوازی. وێت چ بکەیت ڕێکێت ڕێکێت مێشکی ت بکاری ئەوی وی گیانەوەری بپارێزی و دیسە ژینگەها خۆ دەبژی ژینگەها خۆ دەبژی دا و بکارن پێکڤە بن. لێبۆرین بترش تۆڵڤەکردنێ کاریگەریا خۆل سەر ئینسانیت بت. یعنی هەکە تا یەکی تعدە کرد مەکرد ئان تەکرد ئەم لێبۆرین ئەو دێ بتر تەئسیر بت بتر دێ شەرم کەت کەفتە بەرخۆ هەکەمە انتقام ژێ کرد هەکەمە تۆڵا خۆشی ڤەکریانی فەلێبۆرین ڕەوشتێکی ئینسانی ڤەکریە و ملت هەمی بێی بەرپابوونا گیانێ لێبۆرینێ ناف جڤاکیدا پێش ناکەون. ئەم وەکو ئێزدی درێژیا دیرۆکێ چەندین فەرمان و نەخۆشی و ئەو هاتینە سەرێ ما ئێزدیە نایەتە بیرا من ئێکی جارێکێ تۆلاخۆ ڤەکربت ئانژی انتقامش وی لایێ فەرمان ڕاکری کربت. هەرە ئەتانۆکە ژبەر ڤێ لێبۆرینێ ئێزدیاتی مایە ئۆلەکە پاقژ و ویا ستەم لێکری دنیایەدا و بەلێ ئەو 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 تیرۆرێ تێنەکردن دژی ئێزدیا وەکو جینۆسایدێ هەڵبەت لێبۆرین ژوێ تیرۆرێ ناگرت چەنگو وێت یاسا ڕۆلێ خۆ ببینێت. Da ew tîrora dubare nebite li cihekî dî, da nebite ferhengê civakî. Hemû ayîna de Kiristiyan û Musulmanan jî hindek ferz hene. Ferz ser wan bo nimûne rojî girtinin ev çê dikirin. Belê di nava Êzdiya jî de hinde tişt hene ku ferz in. Ev nayê te înkar kirin ku ferz in têne kirin. Belê eger ew tişta nêne kirin Êzdiya çu care yanî zulmek li kesî nekir yanî nehêlin ku illa tu bi şêweyekî sepandin ku tu vî tiştî bikî. Yani ev tişta çu cara nehatiye kirine di nava civakê Êzdî de. Eger tu temaşe bikî di nava komelgehê Êzdî de kî li sera tawaneke ayînî hatiye sizadane. Belku her dem li wan diborin. Yani hîç nimûnek nîne ku tu bêjî ev e nimûneke ku Êzdî li sera ne sera lêborîna vî wê hatiye sizadan. Belku her dem ayînê Êzdî li xelkê xwe li xelkê dî diboret. Li ayînên dî diborin. Gelo ma çawa li ayînê xwe naborin? Eger bên berê xwe bideyne lêborîn jî sifeke sifatê Rebbil Alemîn. Çunke eger bên baweriya me Êzîdiya de dibînîn Xwedê mezin yan Rebbil Alemîn kesî di baweriya me Êzîdiya nedîtiye wextê dibêjit ne te ne te ceng e ne te reng e ne te awaz e ne te deng e. Tenê komeke sifata ye. Êk ji wan sifata lêborîn e şefeqet e rehme keramet e ev ne ne. Eger mirovê Êzîdî wextê lêborînê peyrew dike tê wextê lêkî diborit yanî nikxo ku Ji aliyê ruhî ve nêzîkî Rebê xwe dibin. Min baweriya bi hindê heyî ku lêborîn baştir e ji tolvekirinê. Heger tu berê xwe bidî heger tu li kesekî biborî baştir e tu tu tola xwe jê vekî. Heger te tol jê jê hevda ango kesekî em em dê bêjin tu di beref beref binemayê tundrewiyê ve çi heger nebîye tundrew jî di tolvekirin ango dê netîceyê wê bine netîceyê kuştinê û û dê nava mirovan de çi çêbit berf êk veçon namînet jêk dûrketin dê mînet û dê bînî însanekî bi tenê yan jî mienzil bî. Qewlê di me wehayî dibêjit ya Rebbî tu vê dinyayê hemiyê bisitirînî taliyê dibêjit em jî teba. Yanî xêrê û xweşiyê bo hemî beşeriyê dixwazit dibêjit taliyê em jî teba wan xêr û xweşiyê li me jî barîne. Kewate kîna wan ne ji tu dîna ye ne ji tu mileta ye êzdî rêzê li hemû dîn û ol û ayîna digirin û û dilê wanî safî ye û û zerer jê çênabit. Eva jî hatiye çespandin bi tecribe ku li demê şerê Iraqê û Îranê demê pêşmergehatiyê daimen Êzidî î dilsoz bûye î dilpaqij bûye kîn û buxz û ew xasten beramber xelkekê dî dilî de nebûye. Kewate miletê Arî ku Êzidî eslê wan in rojperês in daimen niyeta wî paqij bûye. Li du şaristaniyet mezin ya Hemûrabî û ya ya Urnimû û ya Samiyetê. Ya Urnimû ya ya Ariyetê bû. Beramber beramber her arîşekê lêborîn hebû, qerebûkirin hebû. Min hata hedekî gelek gelek baş min wa bi lêborîn hey beram ez li wî naborim ku ji aliyê yasayî ve bo nimûne ez kesekî tawana kir ez dê lêborim ji aliyê ayînî ve ji hemû aliyê ve belê ji aliyê qanûnî ve ew divêt biçe beramber dadgehê yanî ku da ku careke dî tawaneke dî dubare neket. Ez eger di ayînê êz de lêborîne hey belê ji aliyê yasayî ve divêt tedbîrên baş beramberî wî bihêne girtin jî. Yanî ji hemû aliye ve. Yanî gelek malêt Êzidî wextê zad çêt kirin nîvek zadê xwe da mala misilman. Gelek malêt misilman jî zad çêt kirin nîvek bi wan dibir. Heta noke jî yê teyîn. Wextê maleke Êzidî, maleke misilman, maleke Krîstiyan, maleke cû heke mabit heke nextê nanî dipêjit çend cînar hebin bê ferq û cudayî. Her cînarekî xwe nanekê bo re diba. Wextê xwarineke xweş, zadekî xweş diket, sênîkeke zadî bi derî dixîn tu bi xêra miriyê dixwe. Wextê derî dixîn nabêjit ev mala kê ye. Ya dî jî em ji bîr nakin pêşwaziya xelkê Kurdistanê bo xelkê Êzidî di firmana 2014 de. Çend gundê bisilmana, çend malê wan hemû ke dergehê xwe vekirin, mizgeft bo Êzidiya vekirin. Gelek ez ez xwe çûme gelek mizgefta min dîtin li ser rêya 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 Silêmanî û Erbîl min dît malê Êzidiya di nav mizgeftê de bûn. Yani heger heger em wek em wek xelkê Kurdistanê em xwe Kurd hesab keyn û em li Kurdîniya xwe biçîn, em olê nehêlîne ser ol bi ser Kurdînê nekevitin, me çi arîşe nabitin. Hêvara xewa çavê min hewtê.